جروجا دوشەمێ 31 گولانێ ve hejmarek xelkê bajarê Minbic li bakurê Rojhilatê Helebê xwepêşandanan li dijî rêveberiya Xweser birêve dibin. Li gorî çavkaniyên xwecehî xwepêşandan ji bo çend xwestekan bûn di serî de protestokirina sîstema erkê xweparastinê an jî leşkeriya neçar. Ji encama gulebarankirinê hejmarek xwepêşander hatin kuştin û birîndarkirin. Li gorî Ajansa Sanaya Fermî ya Hikûmeta Sûriyê 4 xwepêşander hatine kuştin û 10 xwepêşander jî birîndar bûne. Berdevkê Encûmena Leşkerî ya Minbic Şervan Derwîş derbarê aloziyên li wî bajarî axivî û got xwestekên xelkê yên rewa hene. بالتأكيد لأهلنا ولشعبنا بێگومان خۆستەکن ڕەوایên خەلکی me û gelê me hene. Em li kêleka gelê xwe radwestin û em tekez dikin wekî çawa me ew ji terora Daişê rizgar kirin û me qurbanî dan û bi sedan şehîd dan da ku gelê me azad û birrûmet bijî di serî de ew ji me re giring e. يعيش شعبنا بحرية وكرامة هذا يعنينا بالدرجة الأولى. Derwîş herweha got hin alî dixwazin van xwestekên rewayên xelkê xirab bikarbînin. لكن هذه المطالب Li ev xwestek ji aliyê hinek aliyan ve xirab hatin bikaranîn. Çi aliyên navxwe bin an jî girêdaya jendayên derekî bin. Wan hewl da vê xalê xirab bikarbînin û bajar bixin nava tevliheviyê de. Ev tevlihevî gehişte radaya ku ew kes û hin şane jî êrişî bargehên emnî û leşkerî bikin. Grupên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiye jî li bendî têkçûna rewşêl nav Minbicin da ku destêwerdana serbazî bikin. Ev dîmenên hêzên wan grupên çekdarin ku ji aliyê medyaya serb wan ve hatine belavkirin. Li gorî daxuyaniyên wan grupan wa hêzên zêde şandine derdora Minbic û li bendî demjimêr sıfrin da ku êrîşî Minbic bikin. Encûmena Leşkerî ya Minbic jî ragihandiye ku ew amade ne ewlehî û aramiya bajêr ji destêwerdanên derekî biparêzin. Hüseyin Umer, Rûdaw.